Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 162. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercüme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê bendekin nû. Çi dişte navê vê bendê? Dibêje Kitab û Edeb Team. Ev benda benda fireh li derheqê çi de ye? Derheqê edeba xwarin û vexwarinê de ye. Kam û çawa xwarin û xwe dixwe ve bixwe vexwe, Pêxemberê Xwedê çawa xwarin dixwar û tiştek vedixwar derheqê wê de ye. Babu tesmiyetî fî ewwelihî welhemdî fî axirihî. Vêca benda nifs yanî behsa bin wê behsa berfireh de çi dişte li serê xwarinê û vexwarinê de mû bismila bike bêje bismillahirrahmanirrahîm axirê wê de jî mû bêje elhamdulillah serê wê de bismila bike dîvahiya wê de hemdê Xwedê bike ev behsa hel ev behsa ev behsa me li derheqê vê meselê de ye. Hedîsa 728 An Umar ibn Abi Selamete radiyallahu anhuma ji Umerê kure Ebî Selame hate neqilkirin Xwedê wî û bavê wî razî be qale dibêje qale lî Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam ji min re hûlî got Semmîllahe ve kul biyemînîke ve kul mîmma yelîke Zorû bî ser sofra Pêxemberê Xwedê ev zatê he Umerê kure Ebî Selame Xwarin dixwar pêxemberê Xwedê re, pêxemberê Xwedê got, Ya buneyye, kurkê me, kurkê min e ezîz, semmîllahe, ji dest bi dest navê Xwedê bîje, bismila bike wextê ku te dest xwarinê kiriye, we kul biyemînîke, bi destê xwe yê rastê bixwe, we kul mîma yelîke, ji ber xwe bixwe, ji olê xwe ve bixwe, yanî destê xwe nekişîne olê hovalê xwe, ji ber hovalê xwe nexwe, ji ber şeqa xwe ve bixwe ku olê te kû dibiş wî olê bixwe. Sê şîret dikirin. Navê Xwedê bîje serê xwarinê de, bi destê xwe yê rastê bixwe û ji terafê xwe ve bixwe, ji olê xwe ve bixwe. Hûlî ji min re got, Muttefeqûn aleyh. Ev hedîsa he Buxarî û Muslîm her diko rîwayet kirine. Hedîsa 729 729 و an Aişete radiyallahu anha ji dayika me Aişe hate neqilkirin Xwedê jê razî be qalet gotiye qale Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam hûlî got îza ekele ehadukum felyezkur ismallahe teala wextê ku yek ji hewe xwarin xwariye wextê yek ji hewe xwarin xwariye felyezkur ismallahi teala bila Navê Xwedê Teala bîne ser zimanê xwe, bila navê Xwedê Teala bêje, bila bismila bike. Fe în nesiya heker ji bîr kir, ji bîr ji bîra kir, bîra wî nehat, dest xwarinê kir, en nesiya, eşe en yezkura, wextê ku zikirkirina bismilayê, gotina bismilayê ji bîr kir, en yezkura ismallahi teala fi ewwelihi, wextê serê wê de ji bîr kir besmele nekir, felyaqul bismillahi ewwelehu ve axirehu. Pişt re em jî nava xwarinê de an dîvahiya xwarinê de bila bîje Bismillahî ewwelehu ve axirehu li serê xwarina me de jî û binê xwarina me de jî destpêka wê de jî û dawiya wê de jî Bismillah li her nuqta wê de Bismillah bila Bismillahî ewwelehu ve axirehu bila bîje ewwelê wê de jî li axirê wê de jî Bismillah bila hûrî bêje. Rewahu Ebû Dawud ve Tirmizî ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine. Weqale hedîthun hesenun sehîh, Tirmizî gotiye çi gotiye ev hedîsa he hedîsek hesen e û sehîh e. Hedîsa 730 Ve an Cabîrin radiyallahu anhu qal, ji Cabir hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be gotiye Cabir, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yequl, min ji pêxemberê Xwedê aleyhi salatu vesselam seh kir hûrî digota. Îza dexele r-reculu beytehu fezekerallahe inde duxulihi ve inde taamihi, Wextê ku yek ji hewe çûye mala xwe ve, daxilî mala xwe bûye, xaniyê xwe bûye, vêca fezekerallahe inde duxulihi. Wê wê hûnê re wextê ku daxilî mala xwe biye bismila bike, navê Xwedê bêje we enda teamihî veca wextê li mal jî çûye mala xwe bo xwarin xwariye bismila bike qale şeytanu li eshabihî şeytan ji yê ji hovalê xwe re yê bêje ew hovalê wî digerîn kam çî kî ol kî mala Însanekê em exlaqê kê xirab bikî, em fitnê bixîne qebal kê de, veca şeytan ji hovalê xwe re dibêje, şeytanê mezin ji dostê xwe re, hovalê xwe re dibêje, Edrektumul me belê, ha dibêje çi? La mebîte lekum wela eşa. Li vî vê malê de, li vî xaniyê de ne cih cihê şêvbûrandinê ji hewe re heye û ne cihê xwarinê heye. Hûn nikarî ne li vê de xwarinê bixwî û ne jî îşev mînî îşev mînî li vê xaniyê de çimku navê Xwedê anî ew ê ku daxilî mala xwe bûyî navê Xwedê anî şeytan bijin cih û war û cih û xwarin li vê xaniyê de ji me re nîne li vê malê de ji me re nîne we îza dexele bico yek yekê ji hewe daxilî mala xwe bibe felem yezkurîllaha teala ende duxûlîhî ber daxilbîna mala xwe re bismila neke wextê ku deriyê xwe Vekiriye çûye mal de bismila neke, qale şeytan û şeytanê bêje edrektumul mebîte em îşev mayî li hire, îşev îşev cihê me xweş e. Ve îza lem yezkurîllahe teala ende taamihî vete wextê ku bêje xwarin xwar û bismila nekir, xwarin xwar jî dîsa bismila nekir, qale şeytan dê bêje edrektumul mebîte wel eşae îşev hem cihê razanê jî li vê de li vê malê de ji me re heye û hem cihê xwarinê jî heye. Yanî tam gora me ye ev me ev xaniyê ha ev mala ha. Rewahu Muslim ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 731 Ve an Huzeyfete qale ji Huzeyfe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje kunna îza hadarna ma'a Rasûlîllahî teamen wextê ku me li digel pêxemberê Xwedê xwarinek bixwara Em rûniştê ser sofre me xwarin bixwara pêxember ra, Lem nadah eydiyena heta yebde'e Rasûlullahî feyeda'a yedehu. Me destê xwe nayê xiste nav xwarinê de. Me destê xwe dirêjî xwarinê nakir. Me destê xwe dirêjî xwarinê nakir heta pêxemberê Xwedê dest pê bikira. Heta pêxemberê xwe destê xwe bêxista nav de yanî dest bi xwarinê bikira û dest pê bikira. Heta destê xwe ne avêtoyê me destê xwe natavêtoyê. Ve îza hadarna me'ehu merreten te'amen Ve înna hadarna me'ehu merreten te'amen Rojekê em dîsa digel pêxemberê Xwedê ser xwarinkê bî me xwarin dixwara fecaet cariyetun cariyeyek hat cariye çi ye yanî kûla jin kûla jin yanî ebdê jin ha yanî jinik ebd ne hur hat fecaet hat cariyetun keenneha tudfe'u heş wekî hin yanî Benî berdin pî. Welî lez hot. Welî bê bê usûl û bê er bê terbiye bê edeb welî lez hot heç wekî hin def dehfo lê bidin. Welî hot ser sufrê. Fezehebet li teda'a yedeha fi teamî. Xwest destê xwe bavêje xwarinê. Destê xwe bixi nav xwarinê de. Feexeze Resûlullahî biyediha. Pêxemberê Xwedê bi destê wê re girt. Got bisekine. Thumma caa a'rabiyun yanî got hûrî çêneke, lî lez neke, bî bismila çêneke. Thumma caa a'rabiyun piştîngê zelamik erebê kûçel, erebê deştê yê kûçel hat yekî bedewî keennema yudfe'u heş wekî hina berdayî pî welî lez hat welî heş wekî hin dehfa lê didin welî hat rûnişt ser sofrê feexeze biyedihî pêxemberê Xwedê destê wî re jî girt. Feqale Rasulullah, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Inne şeytane yestehillu ta'ame en la yuzkera en la yuzkera smullahi teala aleyhi. Heke navê Xwedê li destpêka xwarinkê de neyête anîn, navê Xwedê neyête gotin de, navê Xwedê neyête anîn, şeytan wê xwarinê ji xwe re helal dibîne. Bêje ev tam gura min e, ev ji min re helal e, ez ê bixwim. Ve innehu caa bihazihil cariyeti liyestehille biha. Vêca şeytan ev cariye he anî diqeno bismila neke û ew zan mana cariye cahil e nezan e diqeno bismila neke şeytan jî pê re bixwe. Fecaa bihazal a'rabiyî ev bedewiyê he ev zelamê kûçelê ereb jî anî liyestehille bihî diqeno pê re yanî bi wesîla wî malûme ew jî bismila neke bi wesîla wî ew ji wê xwarinê Helal bibîne ji xwe re ew jî pê re xwarinê bixwe şeytan. Wellezî nefsî biyedihî ez sond dixwim bi wî Xwedayê ku canê min li destê wî de. Inne yedehu fi yedî ma'a eydiyehuma, Destê şeytîn digel destê va herko destê min dane. Min destê cariyê re girt, min nehişt bixwe, min destê şeytan şeytên jî girt, yanî min men'a şeytîn jî kir deqena xwarinê nexwe. Min destê ew bedewiyê kûçelê ereb min girt û bi destê wî re min destê şeytîn re jî girt, min nehişt bixwe. Min nehişt îstîfade ji xwarinê bike. Thumma zekera ismallahi ve ekele. Piştîngê Pêxemberê Xwedê bismillah kir, got de bixwine. Ew bedewî carî hemiya xwarin xwarin dest bismillahê kir û bismillah kir û dest xwarinê kirin. Rewahu Muslim. Ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 732. Ve an Umeyyete bni Mexşî Sehabî. Ji Umeyye kurê Mexşiyê sehabî hatiye neqilkirin qale dibêje, Kane Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme calîsen, Pêxemberê Xwedê rûniştî bî, we reculun ye'kulu, yekê xwarin dixwara. Pêxemberê Xwedê rûniştî bî, yekê zelamekê xwarin dixwara, felem yusemmîllahe hetta lem yebqe min te'amihî îlla luqmetun, Bismila nanî xwar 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 heta ma luqmeyî xwarina wî, luqme luqma dîvahiyê mayî Bismila nanê heta wê luqma dîvahiyê. Felemma refe'eha îla fîhî wextê ku ew luqme rakir bal devê xwe va bixe yanî bilind kir deqano bav ji devê xwe. Qale bismillahi ewwelehu ve axirehu got çi? Got bismillahi ewwelehu ve axirehu got li serê xwarina min de jî û dawiya xwarina min de jî bismillah yanî bismillah ser ewwelê wê jî ser axirê wê jî. Be, Fedahike Nebî û Pêxemberê Xwedê kenî, beşişî, thumme qale, piştîngê hûlî got, Ma zale şeytanu ye'kulu me'ehu, Şeytan ji sêrî heta vê nuqtê pê re xwarin dixwara, felemma zekera ismallahi teala, zekera ismallahi, wextê ku navê Xwedê anî, bismillah kir, luqma dîvahiyê de, îsteqae ma fî batnihî, Şeytan haşa vereşa ew tiştê ku li zikê wî de, li me'da wî de Ovêt, ovê ji derva. Îstifade êdî nekarî jê bike çimku navê Xwedê ser xwarinê hat anîn. Rewahu Ebû Dawud we Nesaî. Ev hedîsa Ebû Dawud û Nesaî neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Hedîsa 733. Ve an Aîşete radiyallahu anha. Aîşe hate, diya me Aîşe hate neqilkirin, Xwedê jê razî be. Qalet gotiye, Kane Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ye'kulu ta'amen fi sittetin min ashabihi. Pêxemberê Xwedê digel şeş sehabiyên xwe xwarin dixwara. Pêxemberê Xwedê nav şeş sehabiyê xwe de digel şeş sehabiyê xwe xwarin dixwara. Fecae E'rabiyun, yekî bedewiyê Ereb, Erebê kûçel, Erebê deştê hat, feekelehu biluqmeteynî, du luqma, du luqma de xwarin xilas kir. Yanî şeş zelama, şeş insana xwarin dixwara, Pêxemberê Xwedê re heft xilas nabiya, ew hat du luqma de xilas kir. Feqale Resulullah, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Emma innehu lew semma, heke viyê he bismillah kiribiya, lekefakum, yê tîra hewe bikiriya, yê vê xwarinê tîra hewe kiribiya. Bismillah nekir, bereket jê çû. Rewahu Ebû Dawud we Nesaî, ev hedîsa Ebû Dawud û Nesaî neqil kirine. Em guhayê hedîsa 734ê. Ve an Ebî Umamete, ji Ebû Umame hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê, kâne îzâ refe'a maîdetehu, qâle, Elhamdülillahi kesîran tayyiben mubareken fîh geyre mekfiyyin ve la muvedde'in ve la mustaghnen anhu Rabbena. Wextê ku xwarina xwe xwar vica sofre radibiya, Pêxember xwarin dixwar û vica ew firax radibîna hûrî dua dikir. Elhamdülillahi kesîran tayyiben mubareken fîh yanî hemd ji Xwedê re, hemdik pir û hemdik baş, hemdik pir zêde û hemdik baş û ji Xwedê re be mubareken fîh û hemd xwarinek mubarek be, hemdik mubarek be. Geyre mekfîyin wela muwede'in ev xwarina he ne yanî besê me be. Ne bi yanî ne bi xwarina me ya dîvahiyê û ne bi xwarina me ya weda'ê. Ne bi xwarina me ya weda'ê yanî xwarina dîvahiyê cî em ya sona xwarina me nebe nebe ew. Wela mustaghnan anhu em jî bê mehtacî jî nemînî. Em jî bê muhtacî nemînî. Yanî çawa? Yanî îştiha me li derheqê xwarinê de dewam bike. Rabbena ya Rabbê me ti hûlî vê xwarina me hûlî çêke. Hûlî dua sifrê dike ra Pêxemberê Xwedê. Rewahul Buxarî ev hedîsa Buxarî neqil kiriye Xwedê jê razî be. Hedîsa 735. Ve an Muazin Muaz ibn Enes. Ji Muazê kurê Enes hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, qale, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu selam hûlî got, Men ekele teamen, kesê xwarinekê bixwe, mirovê xwarinekê bixwe, feqale, vêca hûlî bêje, Elhemdulillahîllezî at'amenî hâzâ teame, Hemd ji wî Xwedayê ji wî Xwedayê re bi ku ev team kirî nesîbê me, em dayî xwarin bi vê vê xwarinê, ev xwarin kirî nesîbê me, hemd ji wî Xwedayê re ji wî Xwedayê re be, we rezeqenî mîn xeyrî hewlin mînnî wela quwetin, bê hewl û quweta me, ji bê bê quwet û heyl û quweta me, ev kirî rizqê me, hemd ji wî re be. Kesê hûlî bêje, Gufire lehu ma teqeddeme mîn zenbihî, gunhê wî yê bûrî tê efûkirin. Xwedê gunhê wî yên bûrî yên ji beriya hingê kirî Efû dike gunhên biçûk miheqeq. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî. Ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kiriye. We qale hedîsun hesenun sehîh. Ve gotiye Tirmizî ev hedîsa ha hesen e û sehîh e. Xwişk û birayên delal bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.